Serê sibeha îroj bi dronan êrişî Hewlêrê hat kirin. Dijterora Kurdistanê ragihand ku hêzên hevpeymana li asîmanê Hewlêrê sê dronên bombebarkirî berî ku bigihêjin armancên xwe anîn xwarê. Serokê Şaneya Rakandina Ewlehiya Iraqê Seed Me'en têkildarî êrişê diyar kir ku wan lêkolîn dest pê kiriye û li gorî lêkolînan tekez kir ku ew êrîş ne ji nav axa Iraq hatiye pêkanîn. Destê sibehê bi dronan êrîşê Hewlêrê hat kirin. Hat ragihandin ku di êrîşê de ti ziyanên canî û madî çênebûne. Dijeterora Kurdistanê bi daxuyaniyekê ragihand ku îro demjimêr di do hîvdê serê sibehê de hêzên hevpeymanan li asîmanên Hewlêrê sê dronên bombebarkirî berî ku bigihêjin armancê xwe anîne xwarê. Her wiha ragihand ku di encama xistina wan dronan de Ti ziyanên canî çênebûne. Endamê Polîtîbureya Siyasî ya Partiya Komela Zehmetkêşên Kurdistanê, Emced Penahî jî li ser van êrîşan ji Nûçe TV re got ku partiyên Rojhilatê Kurdistanê tenê bahane ne ji bo armanckirina Başûrê Kurdistanê. Emced Penahî da zanîn ku tevî ew pabendî rêkeftina vekişîna ji bargehên xwe û ketina nav kampan bûne lê Îran hîn jî wan armanc dike. Serokê Şaneya Ragihandina Ewlehiyê ya Iraqê Seed Muin derbarê bûyerê de ji medyayeke Başûrê Kurdistanê ragihand ku tu nîşan tune ne ku êrîşa dronî ya li ser Hewlêrê ji nav axa Iraqê hatibe kirin ji nav axa Iraqê hatibe kirin. Seed Muin di daxuyaniyê de tekezî li ser berdewamiya hevkariya li gel Herêma Kurdistanê kir. Serokê Şaneya Ragihandina Ewlehiyê ya Iraqê têkildarî êrîşa vê sibehê li ser Hewlêrê diyar kir ku lêkolîn li ser êrîşê dest pê kiriye û heta niha tu nîşan nehatine diyarkirin ku ew êrîş ji nav axa Iraqê û parêzgehên cîranên Herêma Kurdistanê yên wekî Neynwa an parêzgehên din hatibe kirin. Seed Muin tekez kir ku lêkolîn di qonaxa komkirina agahiyan de ye û encamên destpêkê gotegotên ku ew êrîş ji nava axa Iraqê hatiye kirin red dike. Mu'en derbarê hevkariya li Herêma Kurdistanê de jî got ku proseya hevahengiyê berdewam e. Her wiha da zanîn jî ku Şaneya Ragihandina Ewlehiyê pareka nivîsgeha Fermandarê Giştî yên Hêzê Çekdar e û di wê çarçoveyê de hevahengiya me li gel hêzên pêşmergan heye. Seed Mu'in di dawiyê de tekez kir ku Herêma Kurdistanê parçeyek ne cudakirî ji Iraqê ye û ji ber wê jî hikûmeta federal bi zelalî tekez kiriye ku ti êrîşekê ji bo ser parêzgehên Herêma Kurdistanê nayê qebûlkirin. Di du hefteyên pêşîn ên Tebaxê de bi 16 dron û sê mûşekan êrîşî Başûrê Kurdistanê hatiye kirin ku piraniya wan li Hewlêrê bûn. Erdhejek bi hêza 3.5 heta 3.9 pileyî li gorî pîvana Rixterê navçeya Çemçemala Başûrê Kurdistanê hejand. Rêveberiya Giştî ya Hewa û Erdheja Başûrê Kurdistanê ragihand ku îro demjimêr 1:27 deqeyê sibehê erdhejek bi pileya 3.5 li gorî pîvana Rixterê li Başûrê Kurdistanê çêbû. Her wiha Navenda Erdheja Ewropa û Deryaya Spî jî got ku pileya erdhejê li gorî pîvana Rixterê 3.9 pile bû. Li gorî dîmenan erdhejê ziyan gihand hin xaniyên welatiyan. Rayedaran diyar kir ku derbarê ziyanên giştî û bandora erdhejê de lêkolîn dane destpêkirin. Di dosyeke din de û ev demeke li hin herêmên Sûriyê tevlihevî û aloziyên ewlehiyê rû didin. Li gundê Ebû Qidûr ê girêdayî Hemayê mirovê bi navê Fadî Casim dest daniye ser erdên xelkê û wan dişewitîne. Mamosteyên Minbicê jî li pêşiya avahiya Gerînendetiya Perwerdeyê ya Helebê daxwaza mûçeyên xwe kirin. Li hin herêmên Sûriyê tevlihevî û aloziyên ewlehiyê berdewam dike. Di heman demê de piraniya şênî ji ber xirabûna rewşa ewlehî û aborî nema dikarin debara xwe bikin. Li gundê Ebû El-Qedûr ê navçeya Hemra ya Hemayê ji ber nakokiyên li ser erdên çandiniyê aloziya ewlehiyê derketiye. Hat ragihandin ku hin desthilatdarên herêmî erdên xelkê desteser kirine û şewitandin. Ev yek jî rastî nerazîbûna şêniyan hat. Mirovê bi navê Fadî Casim ku birayê fermandarê Wezareta Parastinê Mihemed Casim, Ebû Emşa, dest daniye ser erdên xelkê û erdên xelkê şewitandine. Piştre çekdarên eşîran li hember wî sekinîne û ew ji herêmê derxistine. Piştî vê yekê Fadî Casim bi hêzeke mezin a polîsên leşkerî ve vegeriyaye û bi zorê li gund bi cih bûye. Şênî jî daxwaza bidawîanîna binpêkirinên wî li ser milkên xwe dikin. Mamosteyên Minbicê jî ku ev demeke ji mûçeyên xwe bêpar in, berê xwe dan Gerînendeya Perwerdeyê ya Helebê. Mamosteyan li pêşiya avahiya gerînendeyê xwepêşandanek li dar xistin. Mamosteyan daxwaza baştirkirina kar kirin û xwestin ku maf û mûçeyên wan wekî yên mamosteyên li herêmê din bin û biryara tesbîtkirina wan di kar de were dayîn.